Birêz Mistefa beriya demekê gotin ew rêbendên wan çekdaran bi temamî hatin jinavbirin rêbend û hewaciz. Paşe niha yanî hejmara mezin derketin yan ev hejmar tenê mane hejmara wan ji kok ji bingeh ve gelek zêde bûn. Çiye rastî çiye? Hevna tînin tedrîb dikin û şûn de derin. Mesela li ji gunda mesela li gundên tabi'ê nahiya navçeyê Şiyê mesela her gundek mesela 10 mal mane 15 mal mane 5 mal mane 4 mal mane li Şiyê mesela 150 mal maye li gundê me 40 mal maye. Ji kuka çend malî 40 mal Ereb mane? Gundê me gundê me teqrîben em 300 malin. 40 mal mayî. Ev malbatên Erebên hawirde hawirde 40 mal mayî. Baş e birêz Mistefa wek em zanin mala xwişka te Ji destpêka Emşat û ev grûpên çekdar derbasî Efrînê bûne ji xwe re kontrol kiribûn û wekû baregeha leşkerî. Heta niha hîn baregeha leşkerî Heta niha ev baregeha leşkerî hîn bi cebilxaneyê xwe, bi zexêra xwe, bi heme tiştê xwe hîn wek berê mayî û karê xwe dikin hîn tişt nexeyrî ye. Lê bes çi mayî, çi yani çi texîrate di gund de çi çêbûyî, aramîk çêbûyî eno tedexul îşê kesî nakin.